Dîk û rovî di gundekî xerabe û kavil de dîkek hilkişabû ser dîwarê xaniyekî û bang dida. Roviyek ji wir dibihîrî, xwe da ber dîwêr, deng li dîko kir û got: Keko dîko, tu li vê deverê çi dikî? Dîko lê vegerand û got: Rovîyo, ma tu nabînî gundê me xerab bûye? Ez jî bang dikim dixwazim çend gundî oçotkaran bidim hev û gundê xwe ji nû ve ava bikim. Rovî got: Heke wisa be, ma tu nizanî ku ez cotkarekî kêrhatî me? De were cihekî nîşanî min bide, ez ji xwe re koxekî ava bikim û dest bi xebatê bikim. Dîko qayîl bû, ket pêşê, rovî da pê ku herinik kevxoyê yanî mixtarê gundî ku ji rovî re erdekî hilbijêrin. Dîko di ser dîwaran re derbas dibû diçû. Gava gihîştin kavilekî, dîko xwe dahilanî, deng li kevxo kir. Kevxo rabû, rovî dît. Kevxoyê min û te tajiyekî egît bû. Rovî baz da, tajî ket pê, da pê heta kuna wî. Sibetir rovî dîsa bihîrî, dîko ew nas nekir. Çîroka avakirina gundî jê re got dîsa. Paşî rovî keniya û got: Bextereş o dîko, hetanî ku tu kizirê vî gundî bî û tajî jî kevxoyê vî gundî bî, ev gund tu carî ava nabe.